Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê em ê îro ji rohniyê bavêjin li ser berhema nû ya hunermendê Kurd yê ji wan Amed Dorson yê ji bajarê Tirbêspiyê yê lê niha li Elmanyayê dijî berhemek nû bi navê Rabin derxistî. Ji bo ku em bêtir nas bikin wê tevlî bernameya me bibe lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Armanca me ye Kurdistan û mafê me ye. Yekîtî armanca me ye Kurdistan û mafê me ye. Rabin ev yê kawa rabin de rabin Kurdistanê ava kin tev bişabin. Rabin ev yê kawa rabin de rabin Kurdistanê ava kin tev bişabin. Bakin başûr û bakur rojhilat şiyar kin Rojava ji destê zalima em ê xelas kin. Bakin başûr û bakur rojhilat şiyar kin Rojava ji destê zalima em ê xelas kin. Yekîtî armanca me ye, Kurdistan û mafê me ye. Yekîtî armanca me ye, Kurdistan û mafê me ye. Kurd û ger win nebin yek dest yek parça. Belê niha jî hunermend Amed Dorson bi me re yê bi riya telîfonê sibaha te xweş be. Belê roj baş heval Eşref Hesen. Roj baş ji bo te. Destpêkê ez bêjim Amed pîroz bi strana te yî nû rabin. Gelek spas. Gelek spas malê ava. Gelek spas ji bo te. Amed em nas bikin. Bawerim wê ramanek te yan jî armanjek te ji wê stranê hebe. Çi da çima te xwest vê stranê derxîne di vî heyamî de? Bawerim çîrokek ji stranê di klîpa te jî de heye di strana te de. Belê saet xweş ji xwe. Mebesta min ji stranê ew wek ew ku helbestê we guhdar kir. Bi rastî ev stran 2000 demê şerê Kobanê de xwe hêzeka pêşmerge ji Başûr derbasî Rojava bû. Me pêşwaziya wê kir weke gelekî gelên Sêbînê wexta em li wir bûn. Bi rastî hingî hestekî cuda hate min jî tişkî gelekî xweş bû, hestekî gelekî cuda bû. Ji hingî ve me ev stran çêkiribû ez bi carekê derxistibû ser sosyal medyayê. Niha vê demî me nû kir, me dîsa yanî Bi awayekî nû te belav kir. Ya ya me bi awayekî nû belav kir. Kî ji hingî ve jî ji wextan bîrewer biro heta ku roja îro jî ji xwe me besta me ew e yekîtiya Kurda ye ji bo pêşerojeke Niha jî tu dibîne ku dema wê ev stran dîsa tu nû bike û belav bike. Saet xweş. Saet xweş. Baş Amed ji xwe te anî ziman ku ji wî heyamî te nivîsandî demek ew ji gotinê te yê stran. Awaz awaz ya kê ye? Ew jî ya te. Awaz jî ya min e. Gelek Belê. Baş e. Niha em nas bikin tomarkirin, mix û mastering, saza wê kê li ser xebat kirî? Bi rastî stran xwe Mamosta Nûra ew jî cem e ji Terbespiyê Xwedanê Lûma Medya îro li Almanya kar dike karê daweta wan e klîpa wan sewrênê. Bi rastî alîkariya ji min re weke kurdekî got Amed ev tişta li cem te heye ez dixwazim weke kurdekî alîkariya te bikim zanê derheqê aborî de jî ji xwe tişkî wilo nebû ke kurdek alîkarî kir stûdyo ew bû Û klîp jî wî kişand yanî wî jî spasiya wî kirine mala ya va. Belê. Silavê me jî jê re û saeta wî xweş. Amed bawerim baş e stranên te henin wek foto stran. Wek klîp jî stranên te henin. Em ji te nas bikin, guhdarên me jî nas bikin. Çend berhemên te yên taybet henin wek stran û wek klîp? Klîp ez sê klîpê min hene. Belê. Yê me bi xwe yê me bi xwe du stranê min e. Yê ku min çêkirine awaz û Belê. awaz hemû yê min e. Di don yan bêtir? Sosyal me na na sosyal medya de klîp ez behsa klîpê dikim. Ê stranê me bi xwe. Di YouTubeê de ji xwe sosyal medya şeş stran heta niha me bela kirine ê min bi xwe na. Belê. Gotin û awaz komplet ne. Û di demekî nêz de ji xwe karê me jî heye em wî jî belav bikin. Ah. Yanî stran ama nêzîka ha yanî Belê. tiştê me hazir kirî heta weke niha nêzîkî 15 stranê me hene. Baş Ê e. me bi xwe. Û sê klîp Ê in. min însan. Ah. Belê. Gelekî baş e. Amed em hinekî te nas Şexo bikin, spas. em hinekî te nas bikin, guhdarên û bînerên me jî te nas bikin. Destpêkên te çawa bûn di warê hunerê de? Çawa te derbasî vê vê qadê bû? Bawer im xebatek te di komekê de hebû, Koma Amed. Belê, demê ez zarok bûm li Terbespiyê em bi rastî komekê de ez dixebitîm koma çi şanîdar bû ez bawer im ya. Hingî demê ez zarok bûm. Belê. Bavê min hingî ji hunerê dikir. Hej gotina stran dikir ji xwe malbatê ji malbatê kes karê muzîkê nake. Belê. Ji min pê ve. Zaroktiya min wilo dest pê kir. Bavê min got got hingî kêfayê ji mamosta Şivan Perwer re dihat got bila şivanekî me jî çêbê. Belê, şivanek di warê hunerê de. Belê. Ya, ji xwe em nabin weke mamosta Şivan ew got tişkê diye. Tişta ji me te em jî dikin. Yanî zaroktiya me dest vî karî kir. Belê. Baş e. Em hatin Bakurê Kurdistanê me ji wê dî jî berdewam kir heta weke niha. Belê gelekî baş. Dêmek bandora bavê te li te hebû ku tu derbasî vê qadê bibî û hêviyek wî di te de hebû ku tê jî bibî şivanek ji şivanên hunera kurdî. Gelekî baş e ev hêvî û nexasim ku niha te pêk anî hêviya wî. Yanî ji xwe bav e tu zanî navbera dê weled de çi çê dibe. Bav jî yanî tu çi dikî ew dijî ka hê jî hê bêhtir hê xweştir hê yanî tu zanî çawa tê. Belê. Yanî heta ji me hatiye em dikin jî spasiya bavê xwe jî dikim ji xwe ke. Yanî heta wek roja îro jî piştgiriya min digirê. Belê. Saeta wî xweş û silavê me jî jê re. Amed niha Belê. Te anî ziman baş berhemên te henin ji gotin û awazê te nin. Ev karîna han ku tê karibe gotin ji stranên xwe re deyne, awaz ji van stranên xwe re çê bike, ev yek ji ku hat ev karîn? Her wiha jî ez vê jî bibêjim, Ev yek hat ji ber ku tu dixwazi tu ji daxwaza xwe bêtir fêm diki, tu çi dixwazi di stranê de yan zehmetî jî hebûn ku tu vê tu vê meselê biki, binivîsîne û awaza çêk. Destpêkê de awaz wexta tê nivîsandin helbet divê Helbet divê çîrokek hebe yan tiştek hebe. Belê ramanek hebe jî. Rabin saet xweş. Demê ku min strana xwe çêkir a van ha we belavkirî ra bi navê Rabin. Belê. Min ji te got demê wexta hêza pêşmerge derbasî Rojava bû di Bakur ve ew hêzeke cuda hestekî cuda bû. Belê. Stran jî nivîsandina stranê ew jî yanî hemû car em hûn nikarê binivîsîn. Hestekî cuda ku heta yek însan a. Tu bikî hinekî kêmasî çêr bin heval hene cara şêwra hevalê xwe dixwazin alîkariya hevala wekî dî jî. Belê. Gelekî baş e Amed ez dixwazim vê jî bipirsim tu gelekî guhdar kirî li kê çiqasî para filklor hebû ku tu lê guhdar bikî nexasim ku hinek stranên te henin te filklor secilandiye. Belê. Stranek ez bawer im mamosta Seîd Yûsif min gotibû. Belê. Ez bi rastî hunermendê me yê Kurd bi tevayî ez guhdar dikim. Lê mamosta Seîd Gabarî mesela mamostayê nemir. Belê. Min lê guhdar dikir ez te bêjim Aram Tîgran hebû. Belê. Mamosta Hozan Serhed hebû min va guhdar dikir kî bandora wan li ser min heye derheqê Belê. Karê muzîkê de. Navên zêrîn te anî ziman ku mirov dikare ji wan ji wan hunermendan sûd werbigire û li ser keda wan jî merov karibe ava bike. Amed dema min jî hindik mayî ti zehmetî rastî te hatin di çêkirina stranan bi giştî û klîpan û di vê berhemê de jî. Tu bigî hinekê zehmetî weke hunermendekî kurd kî kesî ku gihabê deverekê ku zehmetî nekişandî ji xwe nîne. Belê. Lê şikir lê şikir bi alîkariya bavê min min ti zehmetî wilo Gelekî baş. çawa ji te re bêjim ku ji min bibin riya min bibine kelem min ew tişt nedîtin kî spasiya Hêsan kir ji te. Xwedayê mezin spas bo bavê min jî û Belê. gelê me jî piştgiriya min kir heta em gihane vê rewşa ha. Baş e, di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bike. Spasiya we dixwazim. Û hemî xebatkarê wan serkeftinê bo gelê Kurd dixwazim. Belê û sersaxî ji bo malbatên şehîdan û Xwedê xilasiya hemî kesê me yê girtîgeha de ji bo doza Kurd û Kurdistanê. Hêvîdar in. Bi taybetî bi taybetî me digot carê dihate cem me axaftin dikirin. Belê. Me digot Selo Başqan birêz Demîrtaş. Xwedê xelasiya wî jî bike, demekî nêz em wî jî bibînin. Belê, hêvîdar in. Amed, ji xwe berî ez bi dawî bikim, te anî ziman ku berhemek te heyî, tu li ser kar dikî stranek. Di dema pêş, dema bê dû tê derxîne ew stran. Belê, ez bawer im vê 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 hefteyê de gerek xilas bibe. Evînî yan evînî yan belê baş e. Hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim hunermendê Kurd Amed Dorsan yê ji bajarê Tirbespiyê niha li Elmanyayê dijî. Me behsa berhema te yê nû kir rabin pîroz be û her dem tu serkeftî bî. Yekîtî armanca me ye, Kurdistan e û mafê me ye. Yekîtî armanca me ye, Kurdistan e û mafê me ye. Rabin neviyê kawa rabin de rabin, Kurdistanê ava kin tev bişabin. Rabin neviyê kawa rabin de rabin, Kurdistanê ava kin tev bişabin. Bakin başûr û bakur, rojhilat şiyar kin, rojava ji destê zalima em ê xelas kin. Bakin başûr û bakur, rojhilat şiyar kin, rojava ji destê zalima em ê xelas kin. Yekîtî armanca me ye, Kurdistan û mafê me ye. Yekîtî armanca me ye, Kurdistan û mafê me ye. Kurd ger win nebin yek dest yek parça Winê herin yek bi yek parça parça Kurd ger win nebin yek dest yek parça Winê herin yek bi yek parça parça Xewna Mîr Celadet rabin îro win bi cîkin Ceger xwîn di gorna xwe da ji bo welatîne Xewna Mîr Celadet rabin îro win bi cîkin Ceger xwîn di gorna xwe da ji bo welatîne Yekîtî armanca me ye, Kurdistan û mafê me ye. Yekîtî armanca me ye, Kurdistan û mafê me ye. Berdin wan çeqel û hirç û wan hova Li hespê bo siwar bin wek derwêşa Berdin wan çeqel û hirç û wan hova Li hespê bo siwar bin.